شر و پفچونên giran li Bakurê Sûriyê berdewam in. Li parêzgeha derayê şerên giran di navbera rejîma Esed û opozisyonê de ta niha berdewam in û ew yek tê tevî rêkeftinên di navbera Rûsyê û çekdarên opozisyonê de têne encamdan. Çekdarên rejîma Esed berev Rojhilat û Rojavayê derayê ve pêş ketin û ew yek ji ber ku dubare carek din gundewarê wê bi giştî bixin dibin destê xwe de. Rejîma Esed û milîsên Îraniyên bi ser ve di çend rojên borî de cihên giring li Rojhilatê bajarê derayê kontrol kirin. وەکو ناوەندا گەنم و زندانە غەرز. هەروەها شەر و پەفچوون لە دەڤەرە حەودل یەرموک یا دبن دەستێ چەکدارên rêxistina terorya Daeş ve berdewam in. Rawandgeha Sûriyê ya mafê mirovan ragihand ku rêjeya heştê ji sedê ji parêzgeha derayê ket dibin destê rejîmê de û ew yek matirsiya herî mezin li bajarê derayê encam dide û bi taybet piştî kontrolkirina rejîmê ji dergehê Nesîbiyê Sinûrî bi welatê Urdunê re. û çarenivîsa xelkê sivîl dikeve matirsiyekî de piştî ku rejîm bêhteriya navenda bajêr dorpêç kiriye. Ew dorpêçkirina rejîmê ji bajarê derayê re binpêkirine ji rêkeftina nûnerên bajarê derayê bi aliyê Rûsî re. Ku dibe sînûrê Sûriyê bi Urdunê re radistê rejîmê bibe, beramberî derketina çekdarên rejîmê ji bajarokên ku di dema dawî de kontrol kirine. Di rêkeftinê de herwa hat ku dibe dergehê Nesîbiyê Sinûrî bi rêveberiyeka sivîl be û parastin ji aliyê polîsên Rûsî vebe. Lê çekdarên rejîmê bu rêkeftinê pabind nebûn. Tevî wan pêşketinên rejîmê lê derayê lê rastî şikestinekî ji aliyê grupa Ceyş Xaled ya Serb Daeş ve hat. Ku bi dehan ji çekdarên rejîmê li deverê kuştin û birîndar kirin. Herwiha wekû tê zanîn ku heft ji sedê ji gundewarê derayê dibin destê wê grupê de ye. Di navbera rejîma Esed û opozisyonê û aliyên navdewletî de çarenivîsa derbedaran û bi taybet yên li gundewarê Rojavayê derayê ne diyar e. Ku bi hezaran ji wan di matirsiyekî de ne û ew matirsî tê piştî kontrolkirina rejîmê ji dergehê Nesîbiyê Sinûrî piştî kontrolkirina rejîmê ji dergehê Nesîbiyê Sinûrî re bêhteriya xelkên sivîl di matirsiya girtin û binpêkirinê ji aliyên çekdarên rejîmê ve tên. Ku eger rejîm berev sînûrê colan ve pêş bikeve. Her li gorî netoyê negirtî ku nêzîka 200,000 ji xelkên sivîl malên xwe bi cihêştine û taniha li biyabanan li ser hêlan Sinûrî jiyana xwe derbas dikin.